Kralu kinç. Zamaneki kralê welatekî nexweş dikeve. Gelek bijîşkên navdar tên wî sax bikin. Lê tu derman bo nexweşîna wî kar nake. Kralê li pey dermanê nexweşîna xwe dibêje kê min sax bike ez ê nîvê kraletiya xwe bidime. Dema zana û bijîşk vê yekê sehe dikin, carekê din li hevdû dicivin û dixebitin. Di dawiyê de yek ji zanayan derdkeve huzûra kralî dibêje Kralê min ê rêzdar, heke hûn yekî dilşad bibînin û kirasê li wî jê bikin û li xwe bikin, ez bawerim tu nexweşîna we namîne. Kral hema wê gavê ferman dide xulam û xizmetkarên xwe, yekî dilşad bibînin, kirasê wî jê bikirin û jimir bînin. Xulam û xizmetkar bi nav welatên dinê dikevin ku yekî dilşad bibînin. Lê çi feyde? Yek ji wan rastî yekî dilşad naye. Hin dewlemend ji nexweşînê, hin jî ji nexweşîn û xizaniyê lome dikirin. Derdê her kesî li gora xwe bû. Radibin şikestî û xemgîn vegerin huzûra kralî. Lê dema radibin, dengê yekî tê. Wê gidîşi kir, min karê xwe xelas kir, zikê xwe têr kir, seheta min jî di cî de ye, êdeka ez ê çi bixwazim? Hema kumandarê xulam û xizmetkaran fermanê dide dibêje têkevin hundir û kirasê mêrikê bikirin. Çi bixwaze 100 qatî wî bidine. Xulam û xizmetkar bi kêf û coş dikevin hundir. Lê dibînin ku mêrik wisa feqîr e ku kirasê wî jî tune ye.